Eve meha Remezanê ye. Di vê salê de gelek misilmanên seranserî Amerîka di wê baweriyê de ne eve demê wan e ew tiştekî bêjin. Em bi diristî û bi giştî vê kiryarê tawanbar dikin. Ji Los Angeles heta Washingtonê û her cihekê nêvbera wan de misilman dibêjin kiryara vî çekdarî ew bi çi şêweyî baweriya wan wernagêrîne. Li gor Huseyîn Gul li Virginia. Eger te bawerî bi Xweda hebe, divê tu bawer bî bi wekheviya mirovan û berevaniya rûmeta her mirovekî bikî. Em li gel wê ayînê ne, ne bikaranîna we jê re. Daiş, hûn pir xerab in. Li Las Vegas Amerîkiyekê misilman Jesse Spey ku kandîdê Kongreya Amerîka ye, dibêje ew çekdar nûneratiya min naket. That person does not speak for me. Ew kese nûneratiya min nake, lawa ez daxwaza lêxweşbûnê ji karê wî nakim. Em civaka misilmana li Amerîka heybetî û bêhêvî bûne û weke hemû xelkê welatî êşane. Li Orlando Tariq Reşîd dixwaze wî wekû kesekê dîn bide nasîn. We should not call him a Muslim. Em nabî dibêjîn ew misilman e. Misilman kesî nakujin, di aramiyê de dijîn. Quran me fêrî rêzgirtina hemî corên civakê dike. Li mûm hilkirinekê li Washingtonê peyamek hebû ji bo misilmanên ku hevregez in. Divê bêtir ronî bête danîn li ser misilmanên LGBT. Dengekî bidin wan. Ez wekû hevkarek, tenê dikarim platformekê bidim wan. Li Los Angeles, navenda misilmanan ya başûrê California jî mûm hilkirinek kir dijî tundrewan. Eger tu kesekî bawermend bî û heza afirandinê dilê te de hebe û dilê te yê pir be ji heza afirandinê, wî çaxî cihê neheziyê namîne, cihê tawankariyê namîne. Lê ew kes tawankar in, ew sedeman dibînin da ku pê bigihin armancên xwe. Ev serkirdeyên civaka misilmanan dibêjin yeketiya nêvbera hemî baweriyan de tiştekî giring e. Ew soz diden ew di dijî tundrewê rawestin û ew dê bi erkê xwe rabin ji bo parastina welat. Herêz Xendan, Dengê Amerîka.